Maçîkirina lêvan ji ku derket? Dilyar Amûdî nivîsiye. Stranên kurdî her behsa ramûsanên dikin û hindiktir be jî behsa lêvan jî dikin. Niha gava min ev lêkolîn dît, min ji xwe pirsî, gelo mebest di wan stranan de French kiss e yan na? Nizanim wisa mejiyê min sekinî û nayê bîra min bê di stranên me yên gelerî de wisa qala wê hûrgiliyê bûye yan na. Gelo kurdan berî maçî lêvan dikir? 7 mîlyon sal berê kurdan çawa maçî dikir? Nizanim, lê di vê lêkolînê de dibêjim ku zanistvanan koka ramûsanan maçîkirinê derxistiye. Dîroka maçîkirinê birine 7 mîlyon sal berê. Li gorî wê heger hûn bizanin bê ka maçîkirin ji ku hatiye, ew ê mûyên laşê we rabin. Berê ku hûn maçî kesekî bikin, hûn ê 1000 carî bifikirin. Profesor Adriano Lameira dibêje, maçîkirin bi eslê xwe vedigere milyonan salan bo dema bav û kalên me yên bi pirç. Maçîkirin veguherî wateya seksî. Li gorî angaşta wî derxistina lêvan bi pêş ve û mijandina bi lêvan teknîkeke gelekî jîrane bû ji bo ku spî û qijnik an ji nav pirça hev derxin. Yanî pêşî tenê ji bo paqijî bû û paşê veguhezî wateyeke seksî, lê gelek teoriyên din jî hene. Hinek dibêjin ku maçîkirin amûreke xurtkirina pergela pergiriyê ye gava ku em bakteriyê bi xwe didin hev. Û hinek dibêjin awayekî danûstandina civakî wekî bêhnkirinê ye. Yanî ev hîpoteza bi navê maça dawiya paqijkerî. Pêşniyar dike ku maçîkirin bi xwe ji adeta hevpaqijkirinê hatiye. Wekî çawa niha heywan dikin muhtemelen gava hev dialêsin. Lê wisa nafikirin ku ev paqijkirin ku ji lêvan pêk dihat. Na wan bav û kalan laş giştik maç dikir û axir diçûn lêv û devan. Bi demê re pirça me kêm bû lê çêja lêvan ma û dev jê berneda. 7 mîlyon sal e em hev dimijin û maçî dikin. Lameira wisa dibêje ku ev meseleya mijandina pirçê berê 7 mîlyon salan dest pê kiriye. An ku ev 7 mîlyon sal in em hev dialêsin, dimijin û maçî dikin. Lê te dît em Kurd hez dikin ji welatê xwe re bibêjin Mezopotamya. Tevî ku Kurdistana me ji Mezopotamyayê mezintir e û Mezopotamya jî ji Kurdistana me. Lê wisa xuya ye ku kevintirîn delîl an berjeng li ser maçîkirinê li Mezopotamyayê hatiye dîtin. Dibêjin li ku derê wê ye? Hin tekst hatine dîtin ku vedigerin 2500 salî berê niha. Profesor Lameira dibêje çi maçên ser dêman bin, çi maçên dînî yên li ser destan giştik di bingeha xwe de ji paqijkirinê tên. Lê çawa maçîkirin bû xwediyê wateyeke seksî, hîn jî spekulatîf e. Tiştê din ê ku pêwîst e bê ravekirin ka çima maçîkirin û seks bi hev ve hatine girêdan. Lêv gulyazên yarê. Erê min bersiva vê pirsê neda. Gelo ka berê maçî lêvên hev dikir an na? Lê mirov dikare li stran û helbestan binêre ka me çawa li maçîkirinê dinêrî. Bi kurtasî maçên ji lêvan xweş in. Nexasim ew lêv gulyazên yareke ciwan bin. Dilyar Amûdî Çavkanî diyarname.com.